Piştî ragihandina nasnameyên şehîdên Tevgera Azadiyê li bajarên Kurdistanê şîn û merasîmên bîranînan dewam dikin. Li Wan û Geverê ji bo cangoriyên azadiyê konê sersaxiyê hatine vedan bi hezaran gelê Serhedê di herikên bin konê ji bo cangoriyan hatiye vedan. Peyamên girêdana bi doza şehîdan re bi dengeke herî bilind Li bin van konan tên gotin, li Cizîrê jî wê sibe konê sersaxiyê ji bo cangoriyên azadiyê were danîn. Ev dîmen ji Wan û Geverê ne. Şehîdên Tevgera Azadiyê yên ku di dem û cihên cuda de di têkoşîna azadiyê de şehîd bûne. Her ku ji aliyê HPG'ê ve tên ragihandin herî kêm li bajarekî Kurdistanê konên sersaxiyê tê vekirin. Ji Amedê dest pê kir, niha Wan û Gever û sibe jî li Cizîrê ye. Piştî Wanê li Geverê jî merasîma bîranîna şehîdan dest pê kir. Li Cizîrê jî dê sibe ji bo şehîdên Tevgera Azadiyê merasîma bîranînê dest pê bike. Merasîm sibe di saet nihan de li ber avahiya dem Partiyê dest pê dike û wê sê rojan dewam bike. Şehîdên me li navça Cizîrê em bîranîna we pêk tînîne. Weke gelê Botanê em gelê Botanê hemû berdixwînîn berdeyê navça xwe Cizîrê.